Şirîkatiya vê şevê dikin û destpêka vê salê dikin, ew ji aramiyê û azadiyê dixwazin aştî. Para wan e jî. Hûn gelek xêr hatin ser sera û ser çava û em gelek keyfxweş in ku hûn bi me re ne. Vê şevê em ê bi hev re destpêk salê bi dawî bînin û têkevin salekê nû bi hêviyên xweş û bi azadî û bi hêviyên aramî û aştiyê. Hûn gelek xêr hatin ser seran û ser çavan. Me fîlmeke fîlmeke bernamekî têr û tije ji bona we amade kiriye ji bona sala nû û destpêka nû. Helbet ev şev tenê ne pîrozbahiya em bêjin sala nû ye an ve oxirkirina sala kevn e, êdî kevn e ji emrê me diçe. Di heman demê de di vê şevê de hûn ê nifşên cuda, ji nifşên cuda em bêjin û ji hafizeyên cuda, ji deng û rengê cuda çîroka guhdar bikin, deng û renga bibihîstin û em ê dest bi vî awayî dest bi bernama xwe bikin. Bibêjin û gelek hunermendên stranbêjên hûn ji nêz ve nas dikin, qedir bilind û ji mêj ve karê hunerê dikin, îşev ew ê bi me re bin û her wiha hin surprîzên me hene û Belê, her wiha. Tu zanî surprîz çi ye? Ew wiha ez jî nizanim. Ez jî nizanim. Ez jî nizanim. Ê baş em ê bi hev re bikin ya bi xêr. Wekî din çi hene? Wekî din peyamê me hene ji bona sersala nû. Axaftin hene û wekî din tiştanok û zûgotinokê me jî hene. Belê. Baş. Em zêde wextê we negirin. Zanim me gelek behsê gelek tişta kir û pir meraq dikin. Helbet vê şevê de ji destpêkê heta dawiya şevê orkestrayekî bi rojan e di heman demê de provayê digirin û kedê didin ew ê bi me re bin, şirîkatiya me dikin. Destpêkê em çekekî xurt ji bo orkestrayê dixwazin. Beriya niha kesê ku sersal zindî di weşana Stêrk TV'yê de temaşe kirî heye tu nav we de? Heye gelo? Beriya niha kesekî wisa bernameyek wisa serê salê He tu ne tu ji bo tiştekî destê xwe bidin. Tamam. Tu ne ye wê demê hûn ê jî wek bîranînekê û şahidniya vê bernameyê bikin em ê bi hev re hêvî dikin wextekî xweş şevekî xweş derbas bikin bi hêviyên xweş têkevin salê helbet û bi wî awayî hêviyên xwe xurttir bikin. Em niha derbasî bernama xwe bibin gazî mêvanên xwe bikin yek bi yek. Kerem be. Belê em niha ba Murad Demir bikin. Şefikekî xurt ji bo Murad Demir.